Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamaşavanın aziz, di barnamak Siyera Nebi yek nu emli peşberiwane. İnşallah îro di bernama xwe di sohbeta xwe de em behsa hadîse û bûyerên salan hicretê pêncemîn got li Medînê bikar hatiye em ê pêşkêşî we bikin. Weke tê zanîn Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem piştî hicretî bajarê Medînê kir, hadîse û bûyerê go sal bi sal bikar hatine, em dibêjin sala hicretê yekemîn ya duyemîn ya sêyemîn ya çaremîn ya pêncemîn. Yani hadîse û bûyerê di serdema Medînê em li sala par dikin, li sala teqsîm dikin û her ji bo salekê jî em dibêjin sala duyemîn, sêyemîn, çaremîn û pêncemîn. Temaşevanên hêja di sala hicretê pêncemîn de rastî jî belkî qedera bajarê Medînê hadîse û bûyernî got qedera bajarê Medînê heta belkî ya Erebistanê belkî ya cîhanê umûmî got biguhere bikar hatibûn di vê salê de. Çima? Çünkü herbek mîna ya xendeqê bi navekî xwe de bi navê Qur'anî got dibêje herba Ahzab, yani ew hizbê got hatine ser Medînê, di vê salê de ew herb bikar hatiye. Di bernamê xwe borî de ji wan herba me behsa qismekî kir destpêka herbê, sedemê herbê çi bû, çima herba xendeqê bikar hat. Me behsa qismekî kir bes ji ber got dema me kurt bû, dem qediya bû, sohbeta me ya xendeqê neqediya bû. Îro jî jê got em manê em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Temaşevanên hêja müşrikê Cezîra Erebistan dibûn komandariya Ebu Süfyanê kurê herb de bi 10,000 leşkerê çekdar ji Erebistanê ji cêwê cuda bi rê ketin û berê xwe dan bajarê Medînê. Pêxember aleyhissalatu vesselam wekî adet û her carê bi eshabê xwe şêwirî ji bo pêşvazkirina leşkerê dijmin di encamê de qerar li kolana xendeqê hate dan. Resûlê Xweda jî ji hêlekê xendeq kola, ji hêladê de jî tedbîrê xwe yê eskerî û siyasî bikar anîn damin kirin. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem her çi qas hundur bajêr de bû jî teqrîba 3,000 leşker diyar kirin. Ev leşker qismek wê esayîşa hundur bajêr damin bikira, qismek li derdora xendeqê wê nehtorî bikira, nehtoriya xendeqê got bi zimanê Tirkî em dibêjine nobet, yani wê nehtoriya dora xendeqê bikira ji bo emniyeta bajêr. Qismek jî yê tîr û kevan di destê wan de bû, bi kevana dijmin çaxa got jê xendeqê zirav re bixwesta xendeqê derbas kin, bi kevanê xwe wê tîr bavêjtana dijmin. Qismekî fedayî jî li hazir amade bûn li hêviya emrê Resûlê Xweda, got Resûlê Xweda emrê hücûmê bide, li hêviya wê bûn. Qismek jî ji bo esayîşa hundur bajêr damin bikin, di nava bajêr de em ji wan re dibin hêzê güvenlik, yani yê ewlehiyê nava bajêr digeriyan. İnşallah gelîkek din evana hê berfirehtir ez ê sohbeta xwe de behsa wan bikim. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem 3,000 leşker ji bo şer û pevçûnê amade kirin. Ji adetê Resûlê Xweda bû dema got biça xezwakê, got bi eshabê xwe re derketa xezwakê, muheqqaq sahabakî xwe bi walîtî li Medînê şûna xwe
دشت و دردکت ده حربا خندق جی وکی عادت و هر جاری گلک جاراجی گو هشتبو جناوا اصحاب خو ابنی امو مکتوم بوالیتی لشونا خو دانی و پاشه دیگل 3000 ارتش خو جناوا باجر درکت او جیگو خندق کولایه جهلکی دی و وصفا ارتش خوشی لهف بار بکرا جلاد جی هر مفرزاک وصفای چبو و دیار بکرا و لگور و دیاریه هر مفرزاک وصفا خو یا حربه ده بکاربانیا سنجاقا مهاجرا تماشاوانن هجا یا مجاهد اسلام یا مهاجرا ده دسته زیده کره حاریسه ده بو او روش یا انصار جی ده دسته سعده کره عباده ده بو براستی تاریخ yani جگلک بویری بروش را بوی شاهد گو زیده کره حارس دمک کوله بو دناوا قریشی ده ده جزیره عربستان ده قدر و قیمت وی نوکیه اشرافاجی بو لبله اسلامه دین اسلامه پیغمبر اسلامه ایدی وی دکر سنجاقدار ارتشا خو وی دکر سنجاقدار اشرافا گو اشراف عربستانه دوی سردمه ده یه گلک نامدار جی ناو و ارتش دبون زیده کره حارس پیغمبر علیه السلام وی کر سنجاقدار مهاجرا یه انصار جی ساده کره عباده بو دناوا ارتشا اسلام ده جبرگو دولتا مدینه جوان بو جهلا آبوری ده جی گلکی قلس بو 36 سواری هبون چند خورته گو تمنوان 13 14 15 سالی بون خواستن تبلی ارتشا اسلام ببن لبلی رسول خدا صلی الله علیه و سلم دستور ندا گو حیفه yani hunhin gelek juanın lazım amre ve habek be peş dibikeve paşe az destura ve harbe bidim belki ve wara birawe çağama bahsa harba bedrekir disahnak xorte bi rengi hatibun jdulucan xasbun tavli arteşa İslam'e be du Uhud'e de hanak xorte juani go aşık merteba şehit bune ve aşık makam şehadete bun xasbun tevli arteşa İslam'e bibin de xandak edji disa hinek xorte gelek juan hatin xastin tevli arteşa İslam'e bibin lebeli Resul-i Huda sallallahu aleyhi ve sellem jbergo umreki jbo çekdariye jbo şervaniye diyar kiribu destura van xorte juan go tevli arteşe bibe neda de her gazve ve seriye Resul-i Huda sallallahu aleyhi ve sellem de parola arteşa İslam'e habu dve harbe de yani de xandak edeci parola arteşa İslam'e binave Hudaya Rahman u Rahim Hamim la yunsarun ji ayeteke diyar kiribu Peygamberi İslam'e selama Huda li be yani manavi bisond be alikariya wana yani ya müşrika naikirin Resul-i Huda ji ashab-ı xara go parola ve yad harbe de eve çünkü debu de harbe de jimarek nehendeki 3000 leşker debu hinek leşkeri İslam'ı havdu nanasiba debu hinek leşkeri İslam'ı vaki de Uhud'e de çavago sahabak şaşi hatta şehit kirinç taraf biraya xada debu disanek leşkeri İslam'ı de hangama germbuna harbe de bahatana peşberi havdu nas nekrana ve deme ve parole balikariya ve parole ve leşkeri İslam'ı her hatır havdu binasya Resul-i Huda ji dve harbede ayetek Kur'an'a piroz go dveje hamim la yunsarun yani son ve alikariya wana naikirin jibo harba xandaqi diyar kiribu hun hazzikin emwerin rewşa arteşa şirki be rewş çibu liba arteşa şirki liba arteşa İslam'ı rewş ev bu yani komandar Resul-i Huda bu
sancakdarê artêşê du kes bûn, yek ji muhacira, yek ji ensar bû, jimara artêşa İslamê 3000 kes bûn. Resulê Xweda Walîtî İbnî Ummû Mektum li şûna xwe li Medînê danî bû, parola xwe diyar kiribû, hemû amadekariyê xwe bi kar anî bû, duayê xwe de ji bo zaferê, ji bo serfîraziyê lava kiribûn, gazî xweda kiribûn. Yani li pêş çava ji artêşekê re boî zaferê, boî serfîraziyê pêwîstî biçî hebû, Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem hemû amade kiribû. Em bizîvirin ser artêşa şirkê, gelo artêşa şirkê de rewş çibû. Di artêşa şirkê temaşevanên hêja 10,000 leşker birêk ketibûn. Yani boy werin ser Medînê bi ehlê îmanê re herb û cengê bikin 10,000 leşker birêk ketibûn. Belê we şaş nedî. Li hember 3000 kes 10,000 leşker. Jimara nüfusa Medînê ya hemûyê Medînê duê serdemê de 10,000 bû. Yani digel hinek müşrikê gotê mabûn, Yahudî, digel ensar, zarokê wan, pîrekê wan, ixtiyarê wan, xîzê wan, jinê wan, xortê wan, ciwanê wan hemû jimara Medînê 10,000 kes bû. Bi qasî jimara bajêr artêşa şirkê bi teşwîqa Yahudiya û bi pêşîvantiya Ebu Süfyanê kurê herb 10,000 leşker ji Erebistanê cuda birêk ketibûn, hemû li cîkî civiya bûn, kom bibûn, bi yek quwetê berê xwe dabûn bajarê Medînê. Ji vî 10,000 leşkerî temaşevanên hêja 4,000 jê Qureyşî û pêgirtê Qureyşiyan e. 6,000 de qismek ji wan Yahudî ne, qismek qebîla Benî Gatafanin ji ber got di sohbetê borî de ev 6,000 got hatibûn serhev yek bi yek kîjan qebîlê çuqas beşdarî nav artêşa şirkê bibûn ji ber got me diyar kiribû. Ez hewceyê nabînim dîsa dubare bikim. Artêşa şirkê 10,000 kes meşiya bûn dihatin ser Medînê. Ji heladî de Yahudiyê Nadir ji Xeyberê tevlî vê artêşê bibû. Serokê Yahudiyê Nadir Huyey bin Ahtab got Huyey bin Ahtab di nava Yahudiya de qedr û qîmetekî wî li pêş hebû. Heta Huyey bin Ahtab xusûsiyetek wî yedin xwe serokê hemû zarê İsraîl didît. Çawa li Mekê Ebu Cehîl xwe serokê Qureyşiya hemûya didît. Yani di gelek mijara de fedekarî dikir û derdket pêş xwe serokê hemû Qureyşiya didît. Huyey bin Ahtab jî her çi qas 3-4 qebîlê Yahudiya yê xurt li Erebistanê hebûn jî Huyey bin Ahtab xwe serokê hemûya didît. Ji bo hemû jî wê qebûl bikin pêwîstî bi çi fedekariyê heba Huyey bin Ahtab ji wê fedekariyê bi şûn da nedima. Piştgiriya Huyey bin Ahtabî ya artêşa şirkê rastî jî pişta artêşa şirkê xurt kiribû. Yani artêşa şirkê bi hevaltiya Huyey bin Ahtab xwe di qonaxek herî li pêş didî. Xwe di qonaxek zaferê didî. Gavek nêzîktirî xwe nêzîktirî zaferê didît. Çünkü Huyey bin Ahtab me got nava Yahudiya de qedr û qîmetê wî dihate girtin, guhdariya wî dihate kirin, biya wî dihat kirin. Ji heladî de Huyey bin Ahtab ji geyrî Yahudiyê Nadir soz û peymana Yahudiyê piştgiriya Yahudiyê Qureyzayî got hundir bajarê Medînê de bûn jî soz û peymana piştgiriya wanî got wê ya artêşa şirkê bikin dabûn Ebu Süfyan. Ji Ebu Süfyan re gotibû ey Ebu Süfyan merivê me zarê Qureyza 705 çekdarê wan hene. 705 yani yê got herbê dikin çekdar em ji wan re dibêjin. 705 çekdarê wan hene. Gelek çek û silahê wan hene.
آبوری آوان لپیشه هم ویج هلا آبوری ده جیا چکداری ده و هم جیش هلا چک و سلاح ده و آلیکاریا ارتش همه بکه و الجمع جی بسینن اف پیمان جی هیی بن احتاب دابو ابو سفیان گره حرب شخوا وره بیراوه دما ما بحثا دامزراندنا دولت اسلامی یا جوانی لمدینه کربو ما گوتو بو سه قبیله یهودی خورد لمدینه هبون اوانا آبوریا مدینه دست خدا دگرتن زرکر بون وکیلو گوب زمانه ترکیه هم دبیجنا قیومجو زرکر بون زره مدینه همود سروان را دزیوری چرخا آبوریا مدینه وان دزیوران قبیله قینوقا قبیله نادر و یا قریزه قینوقا اجبرگوی خاند کرن پشتی حربا بدریج مدینه هاتنا درخستن یا نادر دپی احد مدینه هاتنا درخستن وانجی خواستن کشتون خازیه رسول خدا بکن قبیله نادر دست درجیا شارشفا دست درجیا شرپا بیرکک مسلمان کربون بسدم و مدینه هاتبون درخستن نادر بسدم خواستمون کشتون خازیه لرسول خدا بکن تشبس کربون جبو کشتون خازیه بوحیه رسول خدا هاتبو اشتیار کرن پشتیوه قبیله نادر مدینه درخستن قبیله یهودیا ما بو او جی قبیله قریزا بو دناوا یهودیا دیا هری خورد جی قریزا بون قبیله قریزا پیمان آخوی برسول خدا را بردوام دکنن خرانه کنن پیمان آخو اهویی بن احتاب یگو سروک نادر بو و پشتی احد رسول خدا وان مدینه جلی کرد چون الخیبر بجیبون شخوا حربا خندق جی به تشویق و تشبس هوان بکار هاتیه yani wan Kureyşi teşvik kirna, coş kirna ji bo herbê gotiye hemû imkana em ê amade bikin hew em Medînê ji holê rakin Hüyey bin Ahtab sos û peymana govê Qureyza jî piştgiriya wan bikin dabûn Ebu Süfyan. Tamaşevanên hêja bi rastî Yahudî قومکی جبره ده درونه خاپینوکن نخودی سوزو پیمانن سوز و پیمان گوددن خودیتیه لیناکن اویا درجیا تاریخ ده اف دروتی و مفتخوری آوان همو دیروک ناس بونه شاهد جوه دروتیا زار اسرائیل را سبحان الله قراکتر وان برکی یگو به هاتنه خلقاندن Kur'an-ı Piroz vivari de geleki hoşik diyar dike ev karakteri Yahudi duruti avan u meftukhuri u khapinokti avan Kur'an-ı Piroz gelek hoşik diyar dike khazi dem haba vivari de ev de ayet hakivan de met sohbet xode peşkeşi ve bikra lebel ejbergo damama kurte em tsara derbasibin Hüyey bin Ahtab ev sos u peymana Godabu Ebu Süfyan ya jibo zare Qureyza dema go arteşa şirke digheje dostbendere Medine lipe soza xwedşe Hüyey bin Ahtab arteşa şirke digheje Medine Ebu Süfyan gazi Hüyey bin Ahtab dike dibêje deka here cem zare Qureyza jibo nawan te sozek dabûme te peymanek dabûme em dixwazin zare Qureyza di vî warî de ve piştgiriya me bike, piştgiriya me nake, yani ve rewşa wan çi be em dixwazin rewşa wan diyar be, boy em ji li gor rewşa wan gavê xwe bavêjin. Çünkü artêşa şirkê dîgel 10,000 nefer meşiya bûn ser bajarê Medînê, dîsa ne ewle bûn gol hem pêşberî artêşa İslamê ser fîraz bibin. Çünkü di Bedrê de yani dîsa jimara ehlê îmanê li gor ya artêşa şirkê sê cara zêdetirî artêşa İslamê bû. Du hudê de dîsa artêşa şirkê bi jimara xwe li pêş bû bes divan her du herba dû gelek seriya de jî Ebu Süfyan ji nêz de dîtibû şopan dibû got digel jimara xwe hindik jî artêşa İslamê
مغلوب نابن لپیشبریوان جبر وی که دخواست دهندور دجی ابو سفیان دخواست دهندور دجی yani tevlheviye ke derxe boy karibin rahat arteşa İslam'ı mağlub bikin boy ve reji Gazi Hüyey bin Ahtab kir xost Hüyey bin Ahtab hera bi zarê Qureyza re bi pêşkêşa wan Kab bin Esed re biaxive rewşa wî sekna wî ya li hember wan binase fêm bike. Temaşevanên hêja hûn hez dikin em vê hevdîtina Hüyey bin Ahtab û serokê qebîla Qureyza Kab bin Esed bihêlin bernamak di çünkü navaroka vê hevdîtinê jî hinek ev hevdîtina rû bi rû hinek axaftin ya muqabele têda çêbûye axaftinek dirêj e demame ji ber gobdawî bû ya ji bo bernama me hatibû veqetandin em ê jî li verê bernama xwe biqedînin înşallah bernama pêş ciyê ku em manê em ê sohbeta xwe berdewam bikin heta hevgîştina bernamakî de tengî û tealiyê nebînin emanetê xwe dabin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.